Belê temaşevanên hêja pirtûka Kurdî ka ku pirtûkek berfereh ya gul, kulîlk, rîhanên Kurdistanê ku li parçeyên cuda yên Kurdistanê hene. Nivîskar Şîlan Doskî ew kom kirine di pirtûka Kurdî de û ew pirtûk jî li gencîneya edebiyata Kurdî zêde kiriye. Şîlan Doskî bi xwe ji Şêlîsvîk mêvana min e. Silav bo te Şîlan Xan. Şîlan Xan min pirtûk dît. Pirtûka gelek ciwan, dewlemend. Yanî destê te xweş, destpêkê de destxweşiyê li te dikim. Her wiha dixwazim bêjim ku ew lîsteyên zanistî ê ku te danîne. Yanî te çawa ew berhev kir? Hinekî xebata xwe li ser pirtûkê ji ger tu pêşkeşî me bikî fermo. Silav, zor zor spas ku hewa ev derfete daye min. Bi rastî pirsyara te deng qet hebû min gulê nebû. Eger zehmet nebîtin bo min dubare bikin. Belê yanî ev proseya nivîsandina pirtûkê birêz Şîlan çawa çêbû ev pirtûka dewlemend bi ewqas gul, kilîlkan te te berhem kir kerem ke te çawa ew pirtûk nivîsand fermo. Belê sala 2011an hin kulîlk û giyayan ku bi navê zanistiyê Kurdî û Kurdistanî wek Kurdîka û Kurdistanîka hatibûne tomarkirin bala min kêşand. Min li ser wan dixand, vekolîn dikirin û ew nav li bal xwe kom dikirin ku biçim rojekê wek lîsteyekê pêşkêşî xwendevanên zimanê Kurdî bikim. Bilê Şîlan bawer dikim nivîsandina pirtûkê gelek wext girtiye ez wisa bawer im. Ji xwe karên wisa enstîtû dikin, ez ji te re bêjim zanko dikin. Te çawa karî bi tenya serê xwe vî karî bike? Ger tu me agahdar ke. Belê min bi xwe jî her carî gotî Ez ne giyanas im û min di warê gul û giya de kar nekiriye û ev kare kar û xebatên zanko û înstîtûtên kurdî ne. Lê ew viyana zimanê kurdî, viyana ku min bo axa welatê xwe hey berê min da evê rêkê ku ez dest bi vî karî bikim. Şîlan Xan yanî tu dizanî mesela gelek çiyayên Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, Başûr, Rojhilat ku tu çûyê de gelo ew ew gul, kulîlkê ku te nivîsandine bes li Kurdistanê hene an jî li cihên din jî hene? Di wê derbarê de ger tu min agahdar bike. Hin kulîlk û giya hene an ku dar ku bes li Kurdistanê şîn bin an ku giyanasa ew li Kurdistanê tomar kirine. Bes ev e nayê te wî wateyî ku ev gul û giyaye bes me li Kurdistanê yê teng belku li welatên din yên cîhanê jî hatine tomarkirin lê yekem tomarkirina wan e li Kurdistanê bûye. Bes piraniya evan gul û giyayan ku bi navê Kurdîka Kardoxî an Kurdistanîka an ku bi navên bajar û çiyayên Kurdistanê hatine tomarkirin, warê şînbûna wan e welatê me ye, axa welatê me ye. Bi qasî ku ez dizanim birêz Şîlan mesela hin ji wa kulîlkan wekî derman têne bikaranîn, ji bo tenduristiya mirov baş in. Gelo gav nivîsandina vê pirtûka te ya kurdî ke bo kê pêwîst e, bo kîjan aliyan pêwîst e? Ev pirtûk Bo her kesekê pêwîst e skala viya bêjim ji ber ku girêdayî welatê me ye, dîroka welatê me ye. Ji hêla dermansaziyê beşekê taybet ye hey. Me gelek gul û giyayên kurdî yên heyn ku heta niha Gelek giyanas bi xwe navê zanistiyê wan nizanin, min hinek ji wan di pertûka xwe de yê dayne diyarkirinê. Bi giştî hem ji bo flora cîhanî û hem ji bo flora Kurdistanî girîngiyeke xwe ya taybet ya heye. Şîlan Xan pirtûkeke tey din heye Gul Ferheng. Kurdîke û Gul Ferheng gelo berdewamiya hevdû ne, çi peywendiya wan bi hevdû ve heye, girêdaybûna wa çi ye? Tu me agahdar bikey fermo. Belê. Bi rastî destpêkê min amadekariya pertûka xwe ya Kurdîka dikir lê ji ber ku ev babet bo min gelekî bi zehmet bû min di ber re Gulferheng amade dikir ku Gulferheng bi xwe jî ferhengeka wênedar e Lê ew navên ku min di Gulferheng de înayîn kulîlkên cîhanî ne li piraniya welatên cîhanê şîn dibin lê di nav de jî hinde kulîlkên Kurdistanî jî hene. Girêdana wa pêk ve heye bes ji ber çawa min got û we bi xwe jî da diyarkirin ku ev e karê înstîtûtên û zankoyên me ye. Babet bi min destpêkê piçekê yê bi zehmet bû ji ber ku xwendineka zêde pêdiviya, seredana baxçeyên giyanasî, seredana derveyî welat pêdiviya, lewma jî min hinekê bi direngî ev babete çap kir. Lê ev karê hêja gote kirî, spas bo te birêz Şîlan Doskî, Şîlî Spî kil gel me.